Fakülteya Zanistên Xwezayî. Beşên vê fakülteyê çar in. Ew jî ev in: Fîziya, Kîmya, Biyolojî, Bîrkarî. Armancên vê fakülteyê yek, xwendekar zanîn û şarezayên taybet bistîne. Du, asta parastina jêderên xwezayî bilind bike, li hember binpêkirinên ekolojîk û guhartina avhewayê bisekine. Sê, parastina enerjî û zêdekirina jêdenên enerjiya domdar. Çar, avakirina kadroyên ku dikarin fêrkirin, dahênandin û rêvebirina jêdenên xwezayî bikin. Pênc, girêdana zanistên xwezayî bi civakê re. Derfetên pêşiya xwendekarên derçûyî. Yek, mamostetî di beşên xwe de fîzik, bîrkarî, kîmya û biyolojî di dibistanên navîn û amadehî de. Du, weke asîstan li zanîngehê di cihê xwe de bigirin. Salên xwendinê yê vê fakülteyê 4 sal in.